Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema xweş bê. Ez Buşra Hemd bi we re me di gûşeya zanyariyên veşartî. Guhdarên hêja di vê xelekê de em ê hinek zanyarî bidin xuyakirin li ser Kelha Hewlêrê. Kelha Hewlêrê dikeve bajarê Hewlêrê li Başûrê Kurdistanê. Dîroka vê kelhê divegere çerxê Aşûriya derdora hezarî pêşiyê berê Zayînê. Ev kelhe hatiye avakirin ji ber pêdiviyên berevaniyê. Bilindbûna kelha Hewlêrê li ser rûyê ava deriyê 415 mitir e. Her wisa bilindbûna wê li ser rûyê bajêr 26 mitir e û di heman demî de rûberê kelha Hewlêrê 190 mitrê çargoşe ye. Û rengê kevirên kelha Hewlêrê yên zer û dîwarê ku li xwe dorpêçkirî gelek rewşê dide kelhê di Rojhelata Navîn de. Di salên bîstan de derdora 500 malbata di kelhê de dijiyan. Lê jimara van kesa hin bi hin kêm dibû. Li gorî jimara sala 1995 de jimara kesên yên ku di kelhê de dijiyan 1600 kes bûn. 247 xaniyan de dijiyan. Her wisa di sala 2007 dan kesên ku di kelhê de jiyan dikirin hatin dûrkirin da ku ev kelhe bê nûkirin. Lê hikûmeta Herêma Kurdistanê hişt malbatek tenê di kelhê de bijî da ku ev kelhe nê jibîrkirin weke kevintirîn kelhe ya ku xelk tê de jiyan dikirin ji berî 8000 salan ve. Her wisa di sala 2014 de Kelha Hewlêrê bûwe beşek ji keltûrên cîhanî bi biryara rêxistina UNESCO ya ku bi ser Netewên Yekbûyî de. Guhdarên hêja niha kesek ji bajarê Hewlêrê wê hinek zanyariyê bêhtir ji me re bidê xuyakirin kam bi hev re lê guhdar bikin. Pêşekî mewqeyek qel'ê dikete di nîveka bajarê Hewlêr de ku cihekê gelek xweş e nûke hikûmeta herêm gelek park û tişt cem qel'ê çêkirîne ku cihekî gelek xweş dirust bûye elhemdulîllah. Tarîxa qel'ê gelek qedîm e wekî tarîxa kurdî de hatiye nivîsîn. Berî dirustbûna ayînê Mesîh. Irtîfaa wê pitirî 40 metre ye. Tarîxa qel'ê jî wekî dibêjin Kurda ye çêkirî. Wekî Osmanî gelek dest bûn qedîm. Osmaniya qel'ê ye dagîr kirî û teqemenî tiştê xwe tê de heşardên veşartî. Yanî wekî binkeyekê serbaziyê jê hatî. Belê bel exîrî wekî Osmanî û Moxol xirek derketîn. Ketiye destê Kurda de û çend mîrnişînê di Kurdiyê di qel'eyê de çêbûyîn û çend paşaya hukmê di nav qel'eyê de kirî. Xirek malê di Kurdî tê de bûn. Heta vê exîriyê jî berî du sal sê sal e malê di Kurdî gelek jê bûn. Belê hukmetê xirek derkirin wekî dibêje û tewîf kirin û cihek dî da wan. Heta bişin qel'eyê bikene cihekê tarîxî û cihekê bi navbang wekî dibêjin. Belê, nûke qel'e Hikûmeta Herêmî ya rabûyî bi nûjenkirina qel'eyê, vê dibikete cihekî siyahî xweş. Qel'e dergehê qel'eyê dergehê reîsî dibêjinê. Dergehê reîsî wekî qedîm jê dikin. Nîveka qel'eyê xirekê kirîne markêt û tişt û yanî wekî eswaqek jê hatiye. Tiştê di kurdewarî têta tê de têne firotin wekî kulav e, tesbîh e, enwa tişt in ku kumbar e, mehfîr e û mecmûe afretek jî. Tê de şixul dikin, wekî tiştê di kurdewariyê di qedîm çê dikin. Qel'e noke gelek xweş e û qel'e jî welê hatiye. Her yek bête di Erbîl de, qel'eyê nebînî di hesab ke nehatiye di Erbîl de. Yanî wekî cihek siyahî lê bêt û qel'e wekî dibêjin Qela û Minare Hewlêr bi qel'eyê bi navbang e û Qela û Minare cihek gelek muhîm e. Erbîl xirek gelek heş qel'eyê dikin. Di nîveka bajêrê Hewlêr de her yek bête qel'eyê, mustehîl e bê qel'e biçîte mal heta sernekefte qel'e û piyaseka qel'eyê neketin. Belê noka hikûmetê me nekirî wekî me gotî yê rabûyî bi nûjenkirina qel'eyê. Îşallah tiştekî baş dê hebît û dê di xizmeta miletê Kurd de bîtin. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji goşeya zanyariyên veşartî ta xelekaka din hîn bimîn di xêr û xweşiyê de.